Bi sedsalan e dagirkerên Kurdistanê ji bo tunekirina gelê me xwestine zimanê me ji holê rakin. Bi taybet piştî demizrandina Komara Faşîst a Tirk bi şaftin li ser zimanê me hatiye kirin. Ji bo pêkanîna vê planê bi sedhezaran mirovên me di qirkirinê hatine derbaskirin, bi dehhezaran gund hatine şewitandin û wêrankirin. Li gel van qirkirinan bi dehhezaran çand û hunerê gelê Kurd jî hatiye qedexekirin. Her çiqas bi derketina têkoşîna azadiyê re hinek ev bişaftin hatibe astengkirin jî li dijminê dagirker hîn dest ji xeyalên xwe yên bişaftinê zimanê Kurdî û tunekirina gelê Kurd bernedaye. Amadebûyên birêz. Dagirkerê ku bi dehê salan ji bo tunekirin û ji holê rakirina ziman û çanda gelê Kurd hewl daye û nekariye bigihe armanca xwe. Îro bi destê çend xwefiroşên Kurd dixwazin xwe bigihînin encamê û zimanê Kurdî yê ku bi sedsalan pêşengiya wêjeya cîhanê kirî ji holê bidin rakirin û bi vî awayî gelê Kurd tune bikin. Bi vî boneyê êrîşên xwe yên çekdarî yên li ser başûrê welat bi PDK ku xwe wekî partiya Kurdî dide binavkirin dide erêkirin. Her wiha ene kes e ku weke şopdarên konevaniya xwefiroşê bawekî pir vekirî vê daxwaza dewleta Tirk pêk tîne û bêyî ku şerm bike li hemberî tevayî gelê Kurd daxwaz dike ku zimanê Kurdî ji holê bê rakirin. Bê bêrêziya xwe li Rojavaya Kurdistanê ya ku bi boz bi boz xwîna pakrewanan hatî avdan bêyî ku şerm bike tîne ziman. Guhdarên hêja! Tê zanîn ev daxwaza vê partiya xwefiroş û şîretkarên wê li ser xwesteka dagirkeriya Tirk tê ziman û li hemberî vê gotinê û xwîna pakrewanan ji dewleta Tirk madiyeke bênirx werdigirin. Lê belê divê neyê jibîrkirin û ti kes şaş nemîne. Ji ber ev partiya ku ji bo dagirkirina Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê mil bi milê dagirkerê Kurdistanê li hemberî gelê Kurd şer kiriye. Dîsa her wek ku hem hemû şahîdê wê yekê ne ku ev partî Şopdarê wê partiya ku li hemberî Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê mil bi milê dagirkerên Kurdistanê şer kirine. Divê her kes bizanibe yê ku tankên rejîma Sedam anî û bi sedan ciwanên Kurd li bajarê Hewlêrê qetil kirî ev zîhniyet e. Dîsa yê ku peyman bi Xumeynî re çêkirî û şoreşa Qasimlo têk birî heman e. Ji ber vê çendê divê tevayî gelê me li hember van xwefiroşan şiyar be û dengê bilind bike. Her wiha nehêle ev xwefiroş bigihe armanca xwe ya îxanetê. Ji bo vê em weke qada perwerdeyê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji ber vê daxuyaniya îxanetwarî ENKS xwefiroş bi awayekî tund rûreş û şermezar dikîn. Her wiha em bangî van xayîn û xwefiroşan dikîn ku dest ji wan kiryar û reftaran xwe berdin. Dîsa em bangî wan dikîn bila baş bizanin. Her wiha em bangî tevayî gelê Kurd dikîn ku li hember vê îxanetê bêdeng nemînin û dengê xwe bilind bikin. Em banî alîkarên van aliyan dikîn pêwîst e vê bêrûmetiyê bibînin. û demildest li hemberî van reftaran bibin xwedî helwest. Bijî berxwedana gelê Kurd, bimire êxanet, bijî perwerde bi zimanê Kurdî, bijî Rêber Apo. Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe!